a şêrîn. Tu di sariya sibehê û hungurê êvarê de hevalê bê hevalan, destbirayê şivan û dilketiyan î. Dengê te hêstirên dilên xemgîran, silava ji hev veqetiyan, girîn û zanîna dilketiya tînê bîra min. Ax bilûra min, tu yî xemrevîna terkeserên dinyayê. Dengê bilûra min çiya û zozanên bilind, kaniyên bi gul û rîhan dorgirtî, guhê şikeft û serê zinaran, guhdarên tene û sira bayê xerbî te dê nav pelên darê de digerîne. Bi dûra min. Were em ê bi vî çiyayê bilind re bi hewa kevin û bibin cîranê bayên xurt. Û hevalên kim tên wan, yên bi mij û dûman û tê de dengê xwe berdin û zarina dengê me bikeve nav kortal û geriyan û bêcaniya erdên jêrîn bihejîne û pelên ava heftreng ên xemzebaz nalîna me bigihîne deşta Sûrûç û Diyarbekirê û beriya mêrxasên berezan û kalîna berxan tevjahiya hespan li me vegerînin. Bi dûra min binêre û bipîze, roj çû ava, stêra êvarê bû geş, koloşên çiyanên gewr û hewrêyanên wan ên sor zêrîn bûne çûn û pelên ava şevên ên reş ketine deşt û newalan, heta rûyê gir û kepazan di qereça de. Kevir piyê şevgera dixapînin û bê dengiya şevê de pejna lingên mêrxasan tê. Dûra min dengê xwe berde, dinya mîna zarokeke berşîr ket dergûşa xwe. Dengê xwe berde bi dûra min û jê re bilorîne, xema wê birevîne. Bi dûra min tu yî xemrevîna terkeserên dinyayê. Û li rojhilatê dema ku dinya hişyar dibe, ji xew radibe, ji me re stran û azadiya serbestiya Kurdistanê binehirîne. Û dengê wê stranê bila mîna tîrêjên rojê ên pak û sêrîn bikeve nav dil û guhên me. Bi dûra min tu wê xemrevîna dilketiya welêt.